Merhaba ji we re, bi xêr hatin ser qenatê min, qenatê çêrokê Bavê Şêro. Îro em ê ji we re çêrokê ewil din di zemankî berê de mêrikek hebû navî xwe Reşûvan bû, navî jinikê jî Zelalê bû. Zelalê û Reşûvan. Hewna jî ji xwe re zewicî bûn. Hev Reşûvan û jinikê ve yanê ji hev de hez nakin. Mêrik Reşûvan timî li jinikê dixînê. Xêr e leno jinik yek yanê şexsê xwe nerind e. Cemolî xwe cemol tune yanê nerind e. Wekî din yek baqil e, yek yanê tişta zanê, kara zanê bikê, her tişkî zanê bikê yanê ji dest tê der, ji heq tê der. Bes şansê xwe tune yanê rindbînê xwe tune. Ê zelalê Du xak din xwe din jî evîn wana mêr kir û Zelalî jî tim ma mêr nekir. Paşê Reşûvan dike. Reşûvan jî mezin e, ji ji Zelalê mestir e yanê wek dehe sala zêde jê mestir e yanê. Îşte şansê Zelalê tune. Dizewicê wî mêrkî dike, Reşûvan dike. Reşûvan jî îşte li her tiştekî derê û tê lê dixînê, naecbînê, karî yên di naecbînê. Tim îşte lûmojê dike, wele tu nerind e, tu mabû kesî tu nedixwest, îşte şansa min e min tu bir. Û îşte yanê Zelalê bi xwe yanê çi karî dike ji heq dê der û gi tiştî zanê û gi tiştî konê bike. Bes îşte mêrik lê tim lê dixînê, her derê û tê lê dixînê, îşî bûş xî neq lê dixînê. Xêr e leno şexsê xwe nerinde. Şansê xwe îşte hûne. Wele rokê jî Zelalê derê ser bîrê yekê avê wînê Darê avê hildikişînê sotilê xwe tije dike ser dike ji wê de va pênc meriyê bi bêrgîr nûştine î tên î ecele bêrgîr dajûn hatin gîştin cem Zelalê. Merheba ji te re got ehlên got xêra xwe tu avnê me de em vexin. Ê got em ê bi te wedin xêno din. Wele jê re Zelalê avê dikişînê sotil dikişînê û didiyê vedixin avê. Paşê divê em hatine em kê tiştkî ji te pirs kin. Em eskerê melêk in. Em ê hatine me 20 tuxtirik li vi derê li vî gundî heye li va gundê dûr we heye. Yanê pê zanê yanê tuxtirliqiyê zanê. Zelalê got şalê tişt nebe yanê melîk melîkî me şalê ne nexweş bê tişt vê re çênebe. Got no no melek tişt nebîye. Got wekî din qîzê gênde mose xorî îşte di gewriyê de ew me kiniye istirî mosiyê me kiniye. Wê lo me em hatine tuxtirkî digerî me 20 tuxtirik heye. Wala Zelalê gul xwano ti tuxtir got ti tuxtir bi derê tune ne. Got yanê ti qe kesî nas nake yanê yanê gerek hebe me 20 bû hene li vî gundî û hene tuxtir. Paşê wala Zelalê tê bîrê got ez ê mîrî xwe bişînim. Ez ê şerûvan bişînim bila ew here. Got bes got mîrî got wenê wî tuxtirî heye jî ew were awal dem yanê ew tuxtira bi we re nare a. Ille yanê yanê nabe ew tuxtirim. Ille wînê lêxînin, kûtekin, kûteka wenê xiş bikin paşê ê bê ez tuxtirim. Wekî din tu tovilê vê ye tu tuxtir e dibe em ne tuxtirim. Ê got zira tune bes hewil de li ku ye got em ê herin bi wî îşê me ye. Wala divê yê lerê do li bin darê zîtûnê rûniştî ber berxwe. Lerê do. Wala divê temam. Darê wala darin ser dikin yê mêrikî li bin darê zîtûnê rûniştî berxekî pîşê ye î lingî berxê dicebirînê ling şikiye î girê didê derdike dicebirînê. Darin can merhaba ji te re divê ehlên. Divê tu tuxtir e ne divê na wala ne tuxtir in. Divê tu çû ne tuxtir in. Me 20 tuxtir in. Nokoyî dibe ne tuxtir in. Got wala ne tuxtir in. Got honetî lingî berxê jî dicebirînê. Gu lingî bexrî berxê yanê qûlo ye min girê do îşte ew nebê. Werê hev. Gu dê miştikê me re herê cem melîkî me qîzê gênde nexweş e dikê here cem. Lo wele ne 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 tuxtire me ti pê nizanim. No no tu zanî tu çû nizanî. Lo wele nizanim xewîn şoş in. Wele çolmîşê dikin dibin kûkê dorê va girê din dorê zîtûnê heyrek çûkî jê dikê ji şiqnê dorê zîtûnê çilûyî zîtûnê wê çûwê gêndin û lê dixînin û lê dixînin lê dixînin bi kûtek û xiş dikin. Wele divê temam temam ez tuxtirim tuxtirim ez ê herim were yala. Qosî kûtek û xiş kirin înca me rêk nedî yekê çi got tuxtirim. Wele bêrgîr dikin û dibin. Dibin cem melek divê me me tuxtir anî ji te re. Got bes got vê tuxtiro xêr e nikanê bimeşê got eva îşte hana vê tuxtiro tu kutek neke tu lê nexê nabe tuxtirim. Wala honî pişo melê got tu tuxtirî îşte qîzê min nexweş e bibe îşte ew bike çêke. Got wala ne tuxtirim melek melekê me got ez ne pasşê me got ez ne tuxtirim got ez tiştî nizanim tuxtirlikê. Got na na tu çû nizanê. Ê vê re hatine û eskerê hatine got paşam got eva tu kutek neke eva ekî kera yanî tu kutek neke kutek xweş neke navê ez tuxtirim. Got li we dê me got. Got ele el bibin hêçî ew ê hundirkî hundir bo birin hêçî hundir ling rakirin û lê xistin lê xistin lê xistin binê linga xistin bi şiviko bi kuteko xiş kirin got aman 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 paşa bes e got bi mexîn got ez tuxtirim got got ez tuxtirim ez tuxtirkî rind im got temam wala bi çepila girtin kişandin birin hundirê qîzikê qîza melêk û tiştî derman mermanê qotê motiyê dermanê ewayê dermanan ki birin cem gênde dînan got dê qîzikê me ew bikin. Û qîzikê we çi bûye? Got qîzikê me îşte mose xwarî ew istir di gewriyê de me kiniye. Dî dinin wir û tên. Got tikê çêkê qîzikê me li. Wala esker cem derin, podşeh cem derê melek Hewa tenê ew qîskê we dimînin. Û devê nalê şervan ra divê qosî lê linga xistine ling ard da nikanê ser lingê xwe biskên. Rabiye li pê sikinî û hiltipekê bane û dadikeve. Hiltipekê bane û xwe çedikê bane û xwe dîdinê. Linga radikê û dîdinê. Qîzikê jî lê nirî qosî wekî ser kir wekî qirda hiltipekê bane hiltipekê û datê. Qîzik qosî pê kenî wala wê istirî gewriyê de jê derket. Wê kenî re jê derket. Wala çîçik mo ban paşê ban bavkê kir. Qîzikê ban bavkê kir bav were bav were. Bavik hat sekir qîza xwe çêbî dendikê ew bîye. Wala go ez kê te te çû çûm ew bikim çi hediyê bi te dim çi xilatê bi te dim nizam tu tu rast tuxtirkî me kene te qîza min çêkir saeta te xweş tu çi dixwazî ekê bi te dim divê. Go wala tiştî naxwazim. Paşam got bes makîna ke ew ke ji min re hînin wê erebanê dû bergî re gêde dibin min tê de dirêj kin û min bişînin ekê herim mala xwe. Ez tiştî ji te naxwazim. Got na na tê bide erê cem me be heftakê li cem me be tê paşê herê. Got nexweşine der din jî hene îşte hatin îşte te derman kê. La hewlullah sekir şervan got wele ev çi belê ketim. Wele li wir dêlin sibe de dibê milet xelk dibîsê ser dike qîza pêşe çê bû tuxtirkî rindî hatî cem milet giştik tê cem ê nexweş ji her gundikî ji her dergê tê cem ê kû tên cem ê ê felîcê lê xistine şele lê xistine nikarin bimeşin ê kûr ê ker ê tu çi nexweşiyê dixwazê ê gurre bûne gî Her nexweşî ji derkê gî hatin pîşo molo melek. Wele ew jî derke şervan jî derke ser kir pîşo hewşê molo melek diji mere bîne gê nexweş dereke çi bikim çû kundir gul xwedinê ya hewla çi belê ketin. Wele ne tuxtire me ne demeke çû kim van. Wele qosî gul xwedinê ecet vê çi serî min xêr ona bî. Wele İşte vê tiştê min jinka xwe dixist, min zelala xwe dixist, min boşiyê lê dixir, xîneq min lê dixist, wele tiz û tîş nedikirin. Wala ji heq tişto gîde de koro gîde de bes min xî neqil jinka xwe dixwest. Ber gunî jinkê xwe bo mana tu vê tişto tê serî min. Gul xwe dinê dibê epu enê cok din bê el jinkê xwe xînim. Min xî ne lê dixwest îşte ev tişto gî ber gunî jinkê min bo vê vê tiştino vê kutek nedixwim. Wala çîçik mo wî tunî gul xwe dinê ser kir çûkek ji pencerê ro hot pencerê de sekinî çilokî devî çilo wê çûkê daye. Wê çilo çekirî çi hundir û deng kir wê çûkê. Got vî der vî çiloyî tê herî dî çî hilokekê hilokê germ bikin û bişewt ew bikin têkinî çi wê avê û wê avê tê herim yekî nexweş tê qedehkê pê diyê ê vexê ê çê bibin û bes qedehek ma ê toliyê tê wê bibê jinkê xwe dê. Çi hat serî te, çi bûy tikê wê dermonî wê moyî toliyê tikê ilim bi jinkê xwe de. Wala çûkê vê re we got û çûk çû. Wala sibe de bû rabû cem pêçe. Got li min re hilokê êr vêxînin, hilok av tije av bikin ar vêxistin. Wê çilo jî çekirê, potşe jî xwe re lê dinirê, ê nexweş gîr û derîne lê dinirin, wala dikelê, paşê wê avê radikê, her yekê, her yekî nexweş qedehkê didiyê, yekî kûr qedehek dayê vexwar, î kût dayê vexwar, î di erdê dirêjkirî felîcê lê xistî şelerî bûye dayê, î navîsê dayê, î denokê dayê, î gurib bûye dayê, elmim ê nexweş dan giyo herekî qedehek dan dayê. Qedehek jî toliyê ma kir şîşokî devi girê da û kir bêrîka xwe. Wele û paşê çû hundir. Çîçik nemo, nîv saet nemo, wala sa kirin î li derva dengî lîlî hat, dengî şobînê hat, kenê hat, kêf kirine. Wala robî penceran rî sa kir, ê kût rast robîye, ê bi çav î dibînê, ê gurê î çêbûye, î denokê den dikê, sa kir wê nexweşino gî çêbî. Wala padşeh jî hat, wala got tu rast toxtirkî mekine, toxtir wekî te mekin pê zane qes kes tune ye. Te vê merno rast gî çêkirin, tu rast toxtirkî mekine. Got tu çi dixwazê ekê te dim. Got ez tiştî naxwazim bes ez kê herim mala xwe. Got tê herim mala xwe, got em ê ji te re erebanokê. Ê paş bergîro gê diremê tu ji tişt bikin, tu ji xwarin bikin, tu ji kinc bikin, tu çi dixwazê em kê zêro bi te din, pero bi te din û tê herê cem jina xwe, gundê xwe. Got ew ê dixwazim be. Got temam. Wala jê re padşe ew melek caiz dikê erebanok û lê dinê û derê. Wala şervan derê hêvor dibê nîvê rêkê nagîn hîn mal rûy dinê arkî xwe da didê û sikiniye gul xwe dinê dibê wala çiqa pûşman bîme min jinka dixwest min jinkê xwe dixwest jinka min ne gunê bî min xîne lê dixwest cak din bînê ez yanê wê jinkê xwe xînim. Wala çîçik dimînê xwe rûy tunî gul xwendinê dem dikê difkirê me'rik hat çolmîş ling girt bi linga girt. Linga girt û vê nalê şer şervan didîgrî gul xwendinê dêşê ji deş ê sekê me'er pê dadayî. Lew got ez xêr wana dikim got ne derman min re ye dermanî çêbînê. Wê dermanî derdixînê yekê vexê Wala dibê min yanî ew kir min sûz dabî hev dermano Ekê bi jinkê xwe dim ne ê min e ev venoxim. Wala bimirim jî ev venoxim. Hevo ê jinkê min e min sûz kir wê çûkê re ekê wî dermonî ilim bi jinkê xwe dim. Venoxê wala dibe bila bimirim jî ev venoxim. Wala venoxê çîçik min jî se wê çûko tê wê çûko tê de cem dibê wala Sûza xwe, te we'dê xwe bi Xwedê re rast anî ci, tu rast pûşman bûye, te wê dermano ve te yanê mer te da da û dîsa te venexwe, te got li me kê jinkê xwe dim. Tu rast pûşman bûye. Got de ba'dî çi? Got de ne ez kê bimirim. No got ez ê vir û saet yîdim çûbê, saetek didin ez ê bimirim. Ne digînim cem jinê xwe ne der. Jinkê min Ez pir pûşman bûyim min lê dixist lê veşte ez nagînim cem jina xwe. Got na na tê pêgînê cem jinkê xwe. Got ewî merî te dadeyî vê zêr e tişt nabê ti tiştek nabê. Tê herib jinkê xwe gînê wînê kêf kin. Wala çîçek dimîne ser dike çûk lê dixê darê difirê darê darê çîçek dûro dimîne ser dike êşek jê tê der qe nêşê tiştek tune. Sibe do dibe û ro dibe bêrgîr dinê û darê darê berî digîne gund paşê digîne cem mola xwe ser dike jinka xwe î der û rûniştî î tişt nîhûr dike şîve çi ye î rûniştî pişoqê pir derbo. Wala paşê jinik jî dibînê, zelalî jî dibînê ser dikê şervanî tê. Wala şervan ji bêrgîr da tê, hew jî paşê li ber şervên tê xwe çe dikin ser ev de. Bîra ev de kirine yanî qîzik pir dilî xwe pak e. Bes mêrik jî îşte lê dixist lê bes poşman biyardin. Hew jî paşê jinê xwe hemezînemîş dikê. Pir bîra te digirî dibê min. Divê wa min çiqo tişt-mişt gîşter anî xwarin, zêr hene, kinc hene, tu çi dixwazê me giyene ev makîna vê ewa vê erebana tu ji tiştekî mişter anî. Divê rinde saeta te xweş. Baş e divê ez ji te re şîvkê bikim tu birçî ye. Wele darê beş divê beş divê berî tu darê şîvê dikê divê vê dermana mişter aniye vê şîşî dermên vexe hewa ji te re maniye derman e pir rind e vexe. Wala vedixê wî şîşî vedixê û paşê darê metbexê êkê dibeze em te re şîvê bikim. Darê êkê şîvê bikê, şîvê jê re dikê, caiz dikê, dî dinê hundir. Paşê van şervan dikê, dibê were dibê were şîv bî were were em şîvê bixwin. Wala şervan tê ser dikê zelalê li wir sikiniye metbexê. Lê dinirê ser dikê evo qe ne zelol e qe ne jinki xwe ye. Ser kir yek pir rind e, rind bûye, qe xeyîrî ye, bi tonkî din bûye. Yanê kes wekî yên din rind dinê de cora nedî û ne hene. Lê dinirê dibê no ku tu zelol ê, dibê ez zelolê me de kî me? Dem dikê hewa. Lê dibe li xwe binire, tu bûye melîke tu cemol. Kes wekî te jin dinê de rind hona min nedîn caro û ne hene. Dibe li xwe binire, ala li ber nîkê xwe binire, darê li ber nîkê xwe dinire, ser dike wellay rast e. Xeyîrîye tûnkî din bûye, pir rind bûye, xeyîrîye tûnkî din bûye, wek horîya bûye. Wela işte paşê şervan dibe hevo, dibe hevo fedlê Xwedê ye işte. Yanê Xwedê min li te dixist, xîna li te dixist, paşê jî ez pir poşman bûm, ez pir ber Xwedê gerîm, min digot min xêr ji ninka xwe xist, xîna min lê dixist. Îşte Xwedê jî ew fedlî Xwedê ye, vê tişta da me ez herim tuxtir bim jî û xelkê çê jî bikim û paşê îşte û vê dermana jî fedlî Xwedê îşte ji te re hat me da te îşte tu pê rind bibê tu pê rind bibê ji bo çû yanê exlaqê te rind e tu fehmanî tu rind î cemalî te jî Xwedê rind kir û tu rind bûyî û ji hev de hez dikin paşê şervan û zelalê ve bi kêf û bi xweş heyatê xwe bi hev re derbas dikin. Û vî tûnî yanê vê çîrokê me xelas dibe. İşte yanê me re gerek rindbînê bike, me re xîneq yanê hevde nêşînê. Yanê Xwedê yanê kanî gî bike, gî bi dest Xwedê ye. Vî tûnî çîrokê me xelas dibe, çîrokê Zelalê û Şervan ve. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Înşallah em ê rûnidin. Ser çêrûn li din deng kin, ser gunda deng kin, navî gunda çi ne, ji ku de hatine, ku de ew lê bîne, çû lê bîne û di nav re çêrûka jî heval din. Hûn bîr mekin layk û îştîraka û wî zengilî jî me re bihezînin. Saeta we xweş, bimînin di xêr û xweşiyê de. Xatirê we.